Niha jî Birêz Ferhad Oso berpirsê Tora Şopandina Sûriyê ya Mafê Mirovan mêvanê min e. Birêz Ferhad dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. 177 binpêkirin hûn wekû Tora Şopandina Sûriyê ya Mafê Mirovan di meha Tîrmehê de we belge kirine. Em dixwazin bi hûrgulî tu ji me re behs bikî ka ev binpêkirin bêhtir li kîjan deveran hatine encamdan. Silav û rêz ji we re û ji hemî temaşevanan re û ji karmendê kanala Ark TV re. Bi rastî ew 170 binpêke hatin kirin, întîhak hatî kirin. Wek dibêjin 93 halet jê wek dibêjin girtiyê, 61 halê girtiya li bajarê Qesedê yê, di bin kontrola Qesedê de yê. Û êdinê jî 19 heb li bin bajarê bin kontrola opozisyonê de yê û 10 heb bin bajarê rejîmê de yê. Teban ev ya erqamnî gelekî kêm in miqabilî tiştê çê beramberî tiştê çê dibin li Sûriyê de. Hemî wek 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 anî anî xuyakirin tiştê pir yanî ya çê bûyê Girtiya di û aliyê xetfa zarok a di li bin bajarê kontrola Qeserê di yanî li Qamişloyê, li Dêrizorê, li Reqayê ev bajarana gelek binpêkhatin hatî kirin yanî. Yanî girtina zarok a wek wek anî xuyakirin neh zarok hatine girtin. Teb'an neh zarok hatine girtin ev ê tewsîqkirî ne. Gelek zarok hatine girtin wendayên yanî zêd adet zêde Yanî eger heye hejmar ji wê zêdetir be birêz Ferhat. Gelekî zîyatir e ji ber ku me tewasil gelek aîletar kirinin yanî dikar bêjin deh aîlete me kirinin yanî gotî em memnû in em qebûl nakin hûn navê zarokê me bidin gotî em qebûl nakin hûn navê me bidin îlamê yanî wek wan jî me hedidandiye em qebûl nakin yanî Yan hûn navê me bînin bi ziman. Û alî û ê girtiya jî mamoste ê girtiya jî teqrîba yanî me em dibên 61 ziyatir ji vê ededî giştî ji bin ew bajarê bin kontrola Qesedê hatî kirin yanî eded ne 61 ziyatir e bes vana ê hatî tewsîqkirin. Yanî mixabin min Qesedê û rejîm û opozisyon yanî berdewam be bi karê xwe. Belê. Ev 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 deverên Qesedê yên ku di bin destê opozisyona Sûriyê û rejîmê de. Ê opozisyona Sûriyê de wek bêjin piştî Qesedê ê gelek hatî girtin bin destê wek Efrîn hatî girtin. Yanî mixabin gelek girtî bin yan ji Efrînê hatî wendakirin. Yanî 19 hale ê hatî destê me me tewsîq kiriye. Bes ew edet ew jî ziyatir yanî. Bes em gelek tedayê dibînin, em gelek sohbata dibînin em bigên tewsîq bikin. Ji ber ku xelkê wê reka tirsin yanî dibin tirsin navê xwe bînin diyarkirin, tirsin ser elamê bipeyivin, ser ragihandinê bipeyivin. Û nefsê şî jî bin seytera rejîmê jî gelek tişt çêbûnin. Yanî gelek girtî henin. Wek tewasila me bi Şebeke Sûrî ya Hiqûqên Însan heye. Belê. Gelo dost dost û hevalê me li wê rekan e. Em pir şikra rojane em dibêjin em malûmata em didin hevdû. Yanî malûmatê ji wan hatî yanî ziyade yanî teqrîba tu bêjin edednî pir hatî girtin rejîm yanî berdewam bi karê xwe girtina sêvîla û girtina çalakvana û girtina naşitîna yanî mixabin yanî. Belê. Baş e birêz Ferhad, yanî niha te behsa sê deverên cuda kir, Qesedê yan jî PYD, rêveberiya PYD û komên çekdar û rejîma Sûriyê. Tuhmet, tuhmetên ku pê têne girtin çi ne? Li her deverekê bi çi tuhmetekê têne girtin? Bi rastî tehmetê êl îdara bin ew bajarê bin kontrola Qesedê tê girtin tehmeta wan diyar e. Yanî meselen kesekî dijî siyaseta wan bi dijî ka meselen dijî karê wan dike tehmeta bi Erdogan tê girtin. Vê vana kesê Salihê wek nîzamî berê digot tehmet maa munezemat xaricî ecnebî ye. Dibê vana bi munezematê xaricî hûn kar dikin, hûn bi Erdogan kar dikin yanî nefsê şî ê di bin kontrola opozisyonê de dibê hûn bi peyader kar dikin. Rejîm bi her du haleta dibê hûn muaredin hûn qesedê kar dikin. Yanî ji xwe re herekê bi karekî tînin ji xwe re mixabin yanî ne rast ev tişta ya yanî. Baş e. Birêz Birêz Ferhad para jin û zarokan di van binpêkirinan de çi ye? Yanî bêguman hûn karekî em bêjin belgekirina binpêkirinan li her deverekê hûn dikin. Ji ji meha tîrmehê. Ev binpêkirin ku we belge kirine. Hisata jin û zarokan çiqas rastî binpêkirinan hatine? Li gorî we belge kiriye. Mixabin nisbeta zaroka gelekî pir e yanî îro roj dehya herî mezin li Sûriyê datînin zarok e yanî yek jê sebeba wê çi ye? Sebeba wê bombe ye. Îro roj bombe hatî çandin li tevaserê Sûriye yanî li 40 bajarê nîzam bî ya ê li opozisyonê bî ya ê Qesedê bê yanî zarok bin dehya wê yanî û ya dinê jî mixabin Qesedê berdewam e. Berdewam e yanî bi bomba bomba diçîne li bajarê xwe, li bajarê ser sînor yanî Qesedê karekî pir xerab dike û ê herî ziyanayê din zarok e ji ber ku yanî zerara wê hev dehê sala heye û ê dibin qurbaniya pirî mezin zarok in. Belê. Baş e birêz Ferhad ji bo van binpêkirinan hûn bi çi karekî radibin? Bi tenê belge dikin yan radestî rêxistinên mafê mirovan yên li ser asta navdewletî, navnetewî yên cîhanî kar dikin hûn radestî wan dikin yan peywendiya we bi çi awayî ye? Bi rastî peywendiyê me em ne bes em derdixin em dişîn rojane bi roj şiklê rojane em wek dibêjin em çi tewsîqatê em diwesiqîne em bi rê dikin wek dibê cejna tehqîqê diwelî em bi rojane em ji wan rê dikin ya dinê jî em şebeke Sûriye hiqûqil însan eva biraderê me kiştê de em em wan tebadil malûmat em didin wan jî ya suyem em didin mekteba Umem Mutehîdê a tewsîqil întihakat fî Sûriye bi şiklê rojane Em tewasul di ortama wan heye, em van bi întîhakata em teslîmî wan dikin û em ji wan re tiştê me tê xwestin jî em hazir in. Û gelek elam jî yanî em didin elamê jî em didin eşxasnî evanê ê di hiqûq li mecalê hiqûqên însan Ewropa dişixul em didin wan jî teamula me bi wan re jî re heye. Bes ya herî elaqatê me pir bi wan re Lejna Tehqîq Duwelî ye û Mekteb Tewsîq Mekteb Umem Mutehîde li Tewsîq Întîhakat fi Sûriyeyê. Evane her du jî bi şiklê rojane em întîhakata teslîmî wan dikin û tiştê ji me xwe tê xwestin jî em didin dest van kesaya û em yanî em ser em soz didin jî kîjan teref be kî be binpêkhatina kar bîne em li ser ranakevin û em ê dengê van dengê xwe bigihînin Munezematê Umem Mutehîde heta ji me were. Yanî sûda wê heye birêz Ferhad, fayda wê heye dema ku hûn em bêjin raportekê bi binpêkirinekê radestî ev rêxistinên mafê mirovan yên cîhanî dikin. Yanî bo nimûne kesek welatiyekî li Efrînê yekem car e hukmê îdamê bi darvekirinê tê li ser tê sepandin. Tiştek wiha yanî lêkolîn, lêkolîneke navdewletî tiştek wiha li ser tê kirin dema ku hûn binpêkirinekê radestî van rêxistinên mafê mirovan yên cîhanî dikin. Belê belê yanî çawa yanî meselen mekteba me tehye tewsîqa întihakat Lubnanê tewasilê wan mekteba peyedêr heye tewasilê wan wek dibê bi muaredêr heye wek dibêjin ji wan tewasil di orta wan terefa de heye û ya dinê jî eger îro îstîfade nebe dema nêzîk îstîfade nebe Dema pêş pêş de ne ev ev binpêkhatin ê tên wesqadin kiştik îstîfade bi ji ber ku ji ber ku yanî binpêkhatinê pir xerab tê kirin Sûrî û dema pêş de ev tiştê em dikin ne îstîfade xurt bigihînin miletê me. Gelek spas ji bo birêz Ferhad Oso berpirsê Tora Şopandina Sûriyê ya Mafê Mirovan gelek spas li ser beşdarbûn û zanyariyên te.